بەڕێز ئەرجان کۆنۆک نوێنەری هۆزی حەسەننا و خزمی یەکێک لە وەزیرەکانی کابینەی نوێی تورکیە بە شێوەیەکی ڕاستەوخۆ لە پارێزگای موشی باکووری کوردستان لەگەڵماندایە. کەک حەسەن هوم خێراتن هۆنوەکە کوردێکی جارێ ئەسخوازم نەرینە تەل سەر کابینەیە نو یا دەولەتە تورکیە بزانم کە چاوایە و هەن کورد تێدا بوونە وەزیر پۆست وەرگرتنە. شەوە بخێر برای عزیز دەنگێمە تێوە بەڵێ کەک ئەرجان دەنگێوە تێ gelek saxbî ez pêşî silavê xwe ji gelê Rojava Rojhilat Bakur û Başûr dişînim û heseten ji we re jî dişînim bi hezkirin şeva we bixêr be belê wala piştê vê hilbijartinê serokkomarê me Birêz Recep Tayyip Erdogan kombînekî nû ava kir kombînekî teze ava kir ew jî bibû şahiya me û em kêfxweş bûn. Di nava vê kombînê de çar hev milletê me milletê Bakur xistek vî kombînê ji Êlihê ji Çewlikê ji Ercîşê ji milletê Wanê milletê me ketine nava vî kombînê wala em zaf kêfxweş bûn înşallah ev kombîna teze ji millet ra derheqê aşîtiyê da û rihetiyê da û derheqê demokrasî û derheqê heq û hiqûqa da û derheqê biratî û aşîtiyê da înşallah ew ê tiştekî başî xurt bikin û em ê jî li wan sêr bikin û em ê jî li wan çepik bikin. Daxwaziya me ew e ev kombîne hana tezeyê nû her awayê dünyayê serkeftin çêbe û milletê me Bakur ra tiştekî başekî selahekî rind çêbe înşallah. Kek Ercan ev kabîneya nû ya hikûmetê dê xizmetguzariyên bêtir ji bajarên Bakurê Kurdistanê bîne li gorî we? Belê di temsîliyeta milleta milletê di kombîniyê berê da zêde milletê me tê da tune bûn ama kombîniya teze serokkomarê me Birêz Recep Tayyip Erdogan ê kevin yekî nexiste nava vê kombînê. Henekî millet ji kombîniya kevin henekî rihetsiz bû. Îja ez awayê xwe dinim kî min jî 18-19 sal di partiya Birêz Tayyip Erdogan da serokkomar Tayyip Erdogan da min jî siyaset kir têda bûm. Henekî tiştê wan kî ez henekî jê aciz bûm henekî jê qut kir ama ez lê dinhêrim ew deh wextê ku teze sala 2002 da hate ser vî kombînê serokatî tiştekî rindê başê cuda kir yani xurt kir heya 2011-12 gurûmî tevê hev çêriyan em pê kêfxweş bûn piştî wê hinek tişt degişt bû îdî siyasetmanê me Kurda û siyaseta Tirkiyeyê henekî tiştekî nerind çêbû ama îca ez hez dikim di nava vî kombîna hana teze da hinek însanê maqûlê got siyasetvanê me tezeyê got kar bin xizmeta vê milletê bikin ne ê me milletê Bakur tenê ê Tirkiye tevê ev ê wî gelê komple bi ser başî înşallah wê xizmetekî rind û paxij bikin em beklê vî xizmet û başiyê dikin. Birêz Kek Ercan hûn ji eşîra Hesenan e Hakan Fidan jî ji heman eşîrê û bûye wezîrê derve yanî ew ji nêzik ve xizmê we ye mirovê we ye. Belê pismamê me ye berê wextê bav û kalê wan da zû da ji cem me ji bajarê Mûşê çûne ji gundê Elozerkê îca çûne wextê bajarê Wanê navça Ercîşê ji mala pismamanê me gundê Soskin divên yani Tirkî divên Keklûkova ji mala qesê Qendon e neviyê Sofîtaharê apê min in neviyê Sofîtaharê apê min in apê min du hev kulfetanî hat yek dayika bavê rehmetiyê Muhyiddin û apê Sefer û apê Esker yek jî ew jî pismamê me bûn ji Şêxka dayika Qutbedîn û Sedreddîn mamê Qutbedîn û Birêz Sedreddîn îca Hakan Fidan li 1968 da li Enqerê paytexta Enqerê tê dünyayê ji dayika xwe
تحصیل و خواندوانا خو و خدمت خو دولت لور کرد و تو هونزانن کی بواج عیانه هاکان فیدان انسانه کی aile ki makul, aile ki temiz o de hizmeta gele Türkiye'de bu. Niski 13-14 salajı serokatiya mitekir. O de bölge medacı der hakkı aşiti o der hakkı hene hizmeti dünya heci hizmeta xwe xurt kir em pê serfirazin em pismamê me ye belê xên ji wî jî pismamek me yê din jî ew jî vezîrê tenduristiyê jî pismamê me ye ew jî li ova Konyayê ji Kuliyê ye ew jî ji Aşîra Hesena ye belê ew jî zû da çûne ji aliyê Mêrdînê rabûne ji navçe Omerya rabûne çûne Kuliyê li wê derê heyeta xwanîna holê tabi piştî wî eva du döneme di kabîna Brêz Recep Tayyip Erdoğan da vezîrê tenduristiyê ye ew jî hizmetî başê xurt kir belê Brêz Hakan Fîdan gelekî serdana Mûşê dike yan jî ji ber karê xwe kêm serdana we dike والله tabi henekî wextê ew wesîfa bû tê da bû hûn jî zanin kî henekî qedexe ye henekî çûn û hatin zehmet e me jî digo bira xizmeta xwe bike ew jî tabi meriv hez dike nava pismam û qewmê xwe de here yalnız ew tiştê barê golser milê wî zêde zêde xurt bû îja elhemdülillah çok şükür îro bûye vezîrê derva em pê serfirazin û piştî wî jî ji çewlikê ji Bingolê yani alîkariya serokê Komar Brêz Cevdet Yılmaz jî ji Bakurê ye însanekî maxûl e û piştî wî jî vezîrê karê aboriyê jî Mehmet Şimşek jî ji Elihê ye însanekî maxûl e temîz e Eger can Hakan Fîdan Kurdî zane والله زانه مقصد لأنقرة مزدم بونه تدي هناك إنسان وقتي جوزيدا مجول لبكي أجد رنت كرديا مجي رنت سباحينينا از عذري خد خازم جملة أنا باشا كرديا بلكي مجول جدبه از دانم كي مجول دبه و إنسان كي تر هجاي خوي رنجي آنية هولي أم بي سرفرازن إن شاء الله خد تعالى وي در حق هر اوای دنیای محسوب نکه انشالله از دویجم اوی وی وظیفه خواه وزیریا دروا اوی رند بینجی و انشالله اوان ملت میهانه گوبونه وزیر و اوان حفده مرفه جامعه هجاو و آلیکاریا سرو کمار و تبی برز سرو کمار من رجب طایب اردوغان انشالله جوی ملت را خدمت کی باشه خورد بده نکرن داخوازی و آرزوی و ایستگاه ما اوه جوی گلک سپاس کک ارجان کنوک نونر عشیره حسنه یک جه مروین و گوت بونه وزیر هم حکام فیدان هم جی فخردین کجا سپاس کتو بوی میوان ما